Piştî elankirina avakirina vê komîtehan, komîta ji bo melefê girtiyên di navendê girtinê de yê li cem her sê terefa jî wek me gotî hikûmeta Sûrî û muaredê jî û rêveberiya xweser û Qesed jî. Ji xwe rêveberiya xweser jî beyanek derxist yanî piştgiriya vê mubadera Mesedê kir. Niha xetwa got çê bû yanî do civîna yekemîn bûya vê komîtê û civînê de ji xwe wê kar û barê xwe yanî wê pîlaneke xwe bideynin wê çawa kar ji ku dest pê bikê. Serî de ji xwe e-mail çêkirin û telîfonê xwe telîfon eyar kirin. Ji bo yanî kesê ku bara têkiliya bikirî ji kîjan yanî em bêjin ji Sûrî temametî û ji Ewropa ji ku deverê bê yê ku malûmat li bay heyî ji bo girtiyên zindana de di hepsa de yanî insanek meselen ji malbatekî zarokê we hat bigirtin ew kesekî we hat bigirtin wê biaxive bê me komîteha re wê Malûmata bidê beyanata yanî navê şexs û emrê wî na û kengî hatiye girtin û cem kîja terefî hatiye girtin ev malûmat gelekî muhim in ji komîtê re deqena ser wî esasî beyanatê xwe temam bike û îde gava dua wê ê wê çawa Yanî wê pîlaneke wiha be wê çawa têkiliyê xwe îde bi saziyê em bêjin yê ku bî melefê ve have meniye yanî çi saziyê em bêjin yê nav yanî yê mafê mirova bin yê rêxistinên civaka sivîl bin çi yê hundirû bê û çi yê ji derve bin yanî yê mehellî jî an jî yê navnetewî dakaribin bi rengekî Ceddî rastî jî vî melefî ha bişopênin û de encama wê jî yani encameke gelkî baş bidê piştî ku dest pê bikin. Yani niha xetwa yekemîn gava yekemîn ya vî komîtê ev emailê xwe çêkirin û telefonatê xwe wê belav bikin ser sefha em bêjin Meclisa Sûriya û da meselen hemû kes têkiliyê xwe bi vê komîtê re xwe bike û malûmata ser Kesê girtî ku hebê wê malûmata bidê vê komîte ha teqena ev komîte va malûmata kom bike û beyanatê girtina va kesayeta û ser wî esasî ew jî em bêjin yanî wesaîqê xwe temam bike da karibê têkilî xwe îde hemû cihata ve berdewam bike.